Herçî zimanê hene tevî wana pîroz in. Hayê reşik ê esmer, hayê zer û ê boz in. Nîne fedîleta zimanek li ser zimanê dinê wiha gotiye Xwedayê mezin, Seydayê te Îbrahîm bû navê te çi bû? Îbrahîm te got navê te Îbrahîm. Seydayê te muderisê Kurd Îlyasudînê Dumbiliyê Mûşî ayetê Quran da xwendinê. Estaizu billah ya eyyuhennas inna xelaqnakum min zekerin ve unsa ve cealnakum şuuben ve qebaile li tearafu inna ekremakum indallahi etqakum. Bediuzzeman wextê vî ayetê mana didê Xweda divê min we qebîle qebîle milet milet eşîr eşîr çêkirê û hev nas kin. En qencê we li ba Xwedê en teqwayê we ye. Kî ku Xwedê re emel ke teqwa be heramiyê neke ew ew en teqwayê we ye. Yanî Ereb dibên kun isamiyen la izamiyen. Yanî feftexir bi efalî nefsîke wela teftexir bi efalî abayîke. Ez kurê filan kesê me mîna van seyîdê mirtibê ku di wextê Harûn Reşîd de hatine xelatê wan bi memleketê me tijî bûne bi vir re dibên em seyîd in. Tev derewa dikin çikî seyîdê heqîqî wextê Memûnê Harûn Reşîd maaş derxist Seyîdê Heqîqî di malê xwe de man, mirtiba çûn xwendidan sira pêşiyê, gotin Seyîd em in, Seyîdê Heqîqî jî ji bo peran naçin xwe nadin pêşiyê. Ha evanê welatê me, evan Seyîdê mirtibê ku xwe kirine Seyîd, evan şêx û melayê ku roja şerê Şêx Seîd bi Şêx Seîd re ranebûn, beriya wî de zerê mala Xews, Seyîd Elî Şêx Şehabedîn, Şêx Mihemed Şirîn, pismamê min Mele Selîmê Dumilî wana rakir li ber Osmaniya. Berê Îttihad Tereqîciyê di mektebê bixwîne, tu sibê unîversîte bimî tu yê vana hîn bî. Îttihad Tereqîcî 1912 13 tu lê binêre serhildana Bitlîsê me Dumilîya çêkir. Lew cîgerxwînê mezin dibê şagirtê pismamê min yê Şewqî Begê Erxen ye. Dayî Seyda mîna profesora Kerîma Malpeyê ev rêz dike. Wextê ku dibêje dibê Ax ji Rom ji Fireng dibê Dumilî û Zaz û Celalî eger bidin destê hev bi qol û milî ew ê ser xwe rakin bî xwelî. Celalî eşîrekî zaf navdar e. Kuro Tarxan, Tarxan me heta niha nizanbû min digot qey Tarxan, Tarxan, Tarxan Celalî ye Tarxan girtiye xistiye destê Şahê Ecem ku Resûl telebê bavê min e li ser ew kê bavê min wî kiriye dengbêj dibê Resû. Gunê Melatiya Terstûyê min hema bibe dengbêj derdê miletê me bîne ziman. Şakiroyê Bedîh ji navî ku ji gundê Axriyê xalê min e Cemaldînî ye. Xalê xalanê min jî mala Şêx Eşûr ez û Miheddemînê ji te Kurxeltiyê he min evana di vîdeoyê min teva de heye. Îbrahîm îja ke me hê şe'r temam nekir. Eger te dî mirovek kiribû terka ziman pey bo axaftinê xwe dikir bi ezmanê hinan. Ger zimanê zikmakî Ew mirov înkar bike di dinyayê Îbrahîm ji tu tiştek wî tu bawer neke. Ew mirov şîrheram e, bêbext û bêîtibar, wek çarpêkê mitriman yê bêcil û bêhevsar. Kuro di nav me kurda hinek hene carek ruhê wana koletî û benden e. Bênamûs he hê jî xwe nas nekirine, li pey ker û kûçik hêstir û deve ne. Li nav me de hinekî hene ruhê wana bilind in, ew xwe nav Roşin Barzanî, ew tacên serê me ne, wek Şêx Seîdê Pîran, wek Seydayê me Bedîuzzeman, wek Seydayê min Sedredîn Yukselê Mala Hezret, wek Seyda Mihemed Sadiqê Tirtopî, wek Seyda Ebdurehman Dure, wek Seydayê min Mela Îbrahîmê Exdad a qelem binivîs ji wî Seydayê Exdad mîna bêhna miskê ya bi xweşî û şad. Kuro her seydakî min bi dunyakî bûn. Wela jî dikaribû dersan bide çûm Îranê, Iraqê, Şam, Misir bûbûn on û dîle. Seyda şêrî ez rû. Dibê ax ji rom ji pirrek. Günün birisinde bu memlekete Kur'anî bel qanûnê elan ederim. Allah'ın izniyle. Dibê ji rom ji 17 yaşında İran İslam devrimine katıldım. Şia devrimi ama şimdi reisi öldürdüler. Reisi ben sevmiyorum. Bira digorra reisinin. Reisi mijî hez nedikir. Reisi bênamîs bû gencê Kurda dixeniqand. Ama o İran devrimine sahip çıkacağız. Hümeyni'nin devrimine sahip çıkacağız. İmam Hümeyni büyük bir insandır. 80 salî bû. Rûbira diya wî bêje min çok da erdê min anî yekê faris ku erd û esîman hejan îro li İsraîl dixe. İsraîl ez gora sed bavê İsraîl û Amerîka û Xerb û Şerqê de darekî daynim ku mele û şêx û seyîdê me yê virek roja şerê Şêx Seîd kurit û ser neke. Îbrahîm a hem bîr û li ber ste û xwe. Çavê min kewre te maç kim.